بلیت مشوان هجاکم خباتا پارتیا مافو آزادیان حق پار لمرسین بری و دچه حق پار کو یکمین پارتیا سیاسیا باکوری کردستانی پارتیا کردستانی گوکاری ده حلبجارتنین گشتی این ترکیه این پارلمنتو ایدشی بشتاریه بکه نها ترکیه دکبه پیواجویا حلبجارتنا شارداریان ده حق پار کم خباتا خود که چندین پرسن گرتن دسته لگه سروک گشتیه حق پار düzgün kaplan hem de van mijaran begrindest slav bu tekeki düzgün kek düzgün duhazım despek ede bizanibim mijarın sereke kude kom xabatê de hûn digirin dest çi ne? Uncu gavadın got peşi de Slaven germ temaşavanın heca dikim periyamede halbijartinin şaredariyeye yani hemce Kurdistan'a bakur ku xeta milli şekil avazı em duxazin evali de vak hak par em çi dikarin tiştin baş em çi dikarin jibo geli Kurd hazırıya xabıkın jibo şaredariye jibo peşeroji em çi dikarin jiber vi em komkabete xwa ji Mersin'i sey roja berdavam dike. Keki düzgün yani te bu xwedes nîşan kir navenda millî li Bakurê Kurdistanê gelek belav ji hevûdû. Yani Hakpar amade ku inisiyatîvekê werbigire ku vê xeta millî li Bakurê Kurdistanê nêzîkî hevûdû bike? Belê yani evê heye mêjûnê me yani ev hilbijartina bîst siya jî hûn jî temeşa kirin yani me xwast ji hilbijartina bîst siya da ji Tirkiyeyê de temsiliyetên yê Kurdistanê ava be. Ji ber vî me xwast yani Hakpar heqîqetina hilbijartinê gel îtifaqê ku Kurdistanê em ava bikin me hevil da niha ev pêvajo him berdewam e. Rastî jî Tirkiyeyê de hemû îtifaq û hemû alî hene. Tenê îtifaqê Kurdistanê yani ev ku mafê Kurda reva dixwaze îtifaqek wisa hevcedarî dike. Na ev mesele hîna berme daye ji evalî de em wek mejî û wek fikr û raman û hazirin. Yani em dixwazin îtifaqek wisa ava be. Kek düzgün niha ji Bakurê Kurdistanê peywendiyên me weka Kurdistan 24 gava got li deverê bi siyasetmedarên deverê re jî çê dibin dibêjin ku bi taybetî di hilbijartinên şaredariyan de yani nê parlamentoyê lê ê şaredariyan de hêzên millî Kurdî nêzîkî hevdû bibin dikarin li gelek cîhan ku hêza neteweyî bi hêze bi quwete dikarin wa şaredariyan bi dest bixin. Yani wekî di komxebeta xwe de hûn van mijaran digirin dest nêzîkahiya we çi ye li ser vê pirsê? Belê yani Keki Cemal rastî ev sistema serokatiya Tirkiyeyê o kıymeti parlamento olsa zêde nemaye. Yani em ez şeva bibêjim. Yani berê sistema parlamentoyê da jî yani sistemek ne demokratik bu lê ev sistema serokatî de kıymeti parlamento zêde nemaye. Yani serok heqî wî heye ku parlamento jî fesih bike. Lê hilbijartina şaredariyê rastî jî wek xwe îdarekirine. Yani tu dikarî gelek tiştên baş tiştên aqilane tu dikarî ji şaredarî de pêşve bixî. Niha ji siyaseta Tirkiye'de cenab-ı te jî baş dizane. Eger şaredariyê de gelek partî û desthilatlar ji şaredarî de şune iktidarê. Yani şaredariyê derfetek mezin dixwaze. Eger Kurdên xeta millî yani xeta velatperverî eger siyasetekî aqilane haziriyekî baş demê me jî zêde nêzî şeş me maye haziriyekî baş bike rastî jî derfetek wisa ye. Yani Tirkiye'de mesela modela İslami muhafazakar hene, belediye şaredariye liberal hene, ye şaredariye komünist ya vak değişim ne olsa. Ne em dikarin şaredariye modeleki şaredariye perveri em dikarin modelik usta derket. Yani numune yüzü tu dikari gelek karabiki karin siyasi, karin çandi, karin abori u karin şaredari gelek model heye tu dikari biki. Giringiya wergirtina şaredariyan kek düzgün di xabata neteweyî demokratîk a Bakurê Kurdistanê de tu çawa dinirxîne?
Maha ye şaredariyi da ki eğer deskeftek hebe bak numune ez bak Ali siyasi bir becim eğer tu model ki velat perveri derhi ev model yani seruki gereki gora ev model be meclis gereki gora ev model be eğer tu mesela bu beji yek şaredari navçiye ki destite da bu be mesela deskeftek dersin bijarta heneci Türkiye'de bak kanuniye eğer Dibistanek ta 10 zarok bibêje ez ji bo zimanê Kurdî ders dixwazim bikirim. Ev dibistan mecbur e ku dibistan yani sınıfek veke û mamosta ayar bike. Niha eger şaredariyek dest dite de bibe, eger tu îlanek bikî bibêjî ev navçeyê de zarokên ku ji dersên bijarta hilbijere masrafê van yek saliyê ez bidim. Yani ev vak şaredari dikare tiştên usta bike. Mesela Ali Abori. Keki Cemal mesela Ali Abori da Kurdistan geleki van Jotkar û gundîne. Mesela genim devlet ev sal genim tonayı 8,000 euro fiyat daye. Naha gavak û beder û genim vakta genim dıçının genim xilas dibe gundi û Jotkar û rejber ne karın ev genima bifroşin. Dibin mecbur diminin didin komisyona. Yani komisyoncu gelek erzan dikire. Eğer şaredariyek destite de bibe. Tu bibêjî babam tu genime xa bajû ev genimê te ez bifroşim. Yani tekilite Kurdistan'a başvuraya. Genime ev navçe bibe Kurdistan'a başvur. Bifroşi. Anjî ciyên dinê. Ev kazanca yüjî bidî gundî zani gelek kar heye. Tu yani modelek baş hene ku tu bikare bikî Hak Parti ji ber vî Hak Parti çend rojên berê jî min civîna kongreya PVK jî min xeber da min got destkeftê ketina hilbijartinê Hak Parê heye. Ew heqê we ye werin em modelekî ji bo şaredariyê çend ciya em bi hevra bigirin û modelek wisa derxin. Ne hevceyê ku em Hak Parê namzetê şaredariyê bibe an jî yê partiyên dinê. Mirovên serbixwe jî hene. Em dikarin ittifaqek wisa rêk û pêk em dikarin bînin zaman jî heye. Bele. Spasiyet etkin Virêz Düzgün Kaplan, Serokê Giştî Hak Par, ji Mersinê gelmem.